لسر خاپاندن و تنگاهین مزن. وان جی عیسا پرسی و گوتن مامۆستا ئەڤ تشتوێ کەنگی چێبن و چاغی ئەڤ تشتێنها چێبوون نیشانا وان چییە؟ عیسا جی گوت هەی ji xwe hebin û hûn neyên xapandin çimkî gelek wê bi navê min bên û wê bêjin ez ew im û wext nêzik bûye lê li pey wan neçin. Çaxê hûn li ser şer û hengemayên bibihîzin netirsin çimkî di vê pêşî ev tiştên ha çêbin lê belê dawî pêre pêre nayê. Hingê wî ji wa re got milet wê li hemberî milet rabê, padîşahî wê li hemberî padîşahiyan rabê. Erdhejên mezin wê çêbin û li cih cihan xela û êşa zirav wê derkevin. Tiştên tirshêz û nîşanên mezin wê li ezman bibin lê ji ber van hemû tiştan wê dest bavêjin we û tengahiyê bidin we. Ew ê we teslîmî kinîştan bikin û wê we bavêjin zindanan û di ber navê min de ew ê we derxin ber padîşahan û waliyan. Ev tişt wê çêbin da gohun şahidiyê ji bo min bikin loma bixin dilê xwe gohin ji pêşî ve nefikirin gohinê çawa xwe biparêzin. Çimkî ez ê dev û ziman û şehrezariyê bidim we got neyarên we nikaribin li ber we bipeyvin an bisekinin. Lê heta bi dê û bav, bira, mirov û dostên we wê we bidin girtin û wê hinan ji we jî bikujin ji ber navê min hemû ji wê ji we nefret bikin. Lê mûyek ji serê we winda nabe, hûn ê bi bêhferahî canê xwe bi dest bidin. Pirtûka pîroz Encîl. Silav û rêz xweşk û birayên hêja.